Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî cîhad û xebat û berxwedan kirina. Aleyküm selam. Baş can sağ Baş. Hûn çawan û baş inşallah. Abi xaleş te razî ve dest te ra bîsin. Estağfurullah Xuda ji razî. Ji ku dirê ne? Xeyratin. Rihê me riha. Ser çav ane wesana ez ji Mêrdînê me. Ane wesana. Sağ ol, xaleş te razî ve. Kerem ke min got pirsê we hene. Min got pirsê te hebe. Bu min war dedi. Te hez dikim me bo wî mîstek avil te qabul kir xaleş te razî ve. Xuda ji te razî be rehma Xwedê li dê bavê te. Erê erê yanî pirsê te dînî yanî di derheqê İslamê de tişne got meraq bikê tu bipirsê tişne te pirs nînin. Xalo wala na na bim heye dereve na wala tene. Ha belê. Xaleş te razî ve. E başa ser çavê milatin ehlen ve selam. Ser te sağ be. Emrek te heye? Na Xuda ji te razî be oxir be ser çava. Tas taqîb kirma tas taqîb kirma. Gota min taqîb kiriya. Aa min Aa min taqîb kir. Tamam başa. Tamam. Mala tava. Xuda ji te razî min taqîbat min bika ser çavara. Belê. Gelê temaşevana gelê xuşk û birayên hêjan û tev de bi xêra tên. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ji Qur'ana pîroz dîse inşallah em ê hinek ayeta em ê bibîr bênin her tim yan îşê me yan ayet hedîs. Lewra bingehên dînê İslamê di dona. Qur'an û sünnet. Yani Qur'an û hedîs. Kitaba Allah Teala Qur'an û sünneta pêxember. Yani gotinên pêxember, kirinên pêxember tişta ku pêxemberê İslamê gotî. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam dibê min di pey xwe de min di emanet ji we re hiştina. Çi wextê ku hûn xwe bi wana bigirin. Hûn ê li ser ya Allah ya di dua sunneta min yanî şop tişta ku min gotî. Yani Kerem ka. Belê. Seydayê Feyzullah aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat ser çavalatin Seyda ehlen ve sehlen. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hum hayratın. Günün güzel, günün güzel olsun dayıcım. Sağ olun teşekkür ederiz. Sen nerelisin? Ben Diyarbakırlıyım dayı. Tıp kurmancı zani. Tamam zanım lan tamam. Haydi ne ho kerem. E Zazay. Ben ez, ez Kurdum Kurd. E, baş e, yani Zazacı Kurdin. İdi dinava Kurdî da. 4-5 heb lehce Kurdî hene. Kurdî. Şixwab zimana. İdi dinav zimanê Kurdî. Kurmancî heye, Zazakî heye, Soranî heye, Goranî heye. Wala hasil bî hevalî çima bazda heme me behsa Kurdî kir bazda nizam çima yani ji ber wê bazda yan pirsgirêk nedî derket ez nizanim. Benê. Belê. Belê gelê temaşevana ji Qur'ana pîroz em ê hinek ayeta bêjin. Sûretê Nehl ayeta 78. Rabbê alemê çi dibêje? Bismillahirrahmanirrahim. Dibê Wallahu axracekum min butuni ummahatikum. Allah Teala hûn ji zikê diya we derxistin. Anî dunyayê. Ji xwe ava goyî dî di zikê dê de di malzaroka dayîkê de bi cih kir, nih heyva bi çi hawayî, çi rojî tilopek av, çi rojî xwîn û av, çi rojî qetek goşt, peyre ew goşt bû îskelet û li wî hestî goşt hate kirin û rih hate pifkirin tê de û bi çav û dest û filan. Ev îdî ev mucîzeke din, ev mezinatiyeke din ê Allah Teala dê nîşandan. Îdî hatina wî ye dinyayê ku anî ev îdî tiştekî din e. Rebbê alemê dibê Wallahu axracekum min butunî ummehatikum. Allah Teala hûn ji zikê dayîka we hûn derxistin anîne dinyayê. Wextê ku hûn anîn jî helûkonê we la te'lemûne şeyen we ti tişt nizanîbûn. Gava hûn ji zikê diya we derxistin we tiştek zanîbû? Na, we ti tişt nizanîbû. Lê Xwedê Teala çi kir? We ceale lekum sem'a bihîstin da we, wel absara dîtin da we, wel afîdeta û qelb û da we ji bo çi? Leallekum teşkurûn ji bo ku hûn şikrê Allah Teala bikin. Fehmû? Xwedê Teala dibê min guh da we yanî bihîstin, dîtin û qelb min da we ji bo ku hûn şikrê min bikin. Yanî bi van azayê ku Allah Teala daye me dibê ku em çi bikin? Dibê ku em şikrê Allah Teala bikin. Em ne nankoriya wî bikin. Şikir çi ya? Ku her nimeteke Xwedê em di cihê wî de bişixulînin. Di rizaya wî de. Erê a şikir ji wê re tê gotin. Ê de ka mêzênin bi wî çavê ku Xwedê dayê me, bi wî guhê ku Xwedê dayê me, bi wî qelb û hişê ku Xwedê Teala dayê me em çiqasî şikirê Allah Teala dikin. Belê. Belê mezena hevalek dipirsê dîsa pirsa wî nizanim niyeta wî çi ya. Lê eleqa me ji niyeta wî nîne. Ew bi çi niyetê jî bipirsê me ne tijê de. Hevalek dibêje ma wê fillah çine cenetê an na. Heyrik ji xeyrî mislimana pê va. Ê ku pêxemberê Allah Teala hemiya bawer bike, îmanê pê bêne û pêxemberê herî dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam û kîtaba dawiyê Quran û yê beriya Quranê kîtabê ku hatina û pêxemberê beriya Muhammed aleyhissalatu vesselam hatine. Yê ku îmanê bi va bênin yanî misliman yanî bawermend ew tenê wê hene cennetê. Yê ku yek pêxemberê Xwedê Teala jî înkar bike yek pêxemberî înkar bike hele pêxemberê dawiyê Muhammed înkar bike bê Muhammed ne pêxember e yan ev Qurana Allah Teala vê kîtabê qebûl neke ew dibine kafir ew naçine cennetê. Tamam. Ev hezar car in em ê bêjin, me gotiya em ê hezar carî dî jî em ê bêjin. Çi qa werê pirsîn, çi qa mesele werê serê em ê bêjin. Niyeta we çi dibê bila bibê me ne tişê da. Ê go ne misliman bê. Ê go nebê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Yanî ê go Muhammed ji xwe re pêxember, resûl qebûl nekê ew dibê kafir ew ê herê cehenimê. Cê wî cehennemê ye, ew naçe cennetê. Cennet ya bawermenda tenê ya. Di dewra her pêxemberî de yê ku îman û bawerî bi wî pêxemberî anîbin ew bawermend in, ew misliman in, ew ê hene cennetê. Heta pêxemberê piştî wî re ku hat. Pêxemberê piştî wî re ku îmanê bi wî jî bênin ew dibine misliman wê hene cennetê. Ku îmanê bi wî pêxemberê dawiyê newênin, pêxemberê herî dawiyê niha Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ê ku îmanê pê nêne ew dibine kafir wê hene cehennemê. Ê ku heke piştî Muhammed aleyhissalatu vesselam re pêxemberekî dî hatibana û îmanê bi wî pêxemberî ku bênin, ji xwe nayê yanî piştî Muhammed re pêxember nema tê lê heger hatana wê Xwe Teala di Quranê de ji me re bigotana wê Muhammed aleyhissalatu vesselam mizgîniya wî dabana wê gotibana piştî min re pêxemberekê werê divê ku hûn îmanê bi wî bênin. Heger îmanê bi wî bênin wê bine misliman wê hene cenetê. Ku bêna wela min îmanê bi wî pêxemberê piştî Muhammed re em nayênin Ew dibine kafir wê hene cehenemê. Tamam. Seydayê min merheba. Esselamu aleykum. Mane baştirim. Aleyküm selam Seydayê min. Emene aleyküm selam. Başın canı wisa min çawanin. Wala baş e, Xwedê ji razî bi Seyda. Çey çitine? Başın canı wisa bê. Saxtir Seyda. Seyda min pir dixwast ez xwe canlı yayınê bikim. He ser çavê min hat êvayê xwe teala kire nasîb ser çava ehlen ve sehlen. Xwedê çavê te re Seydayê min. Yani ser çava re ehlen ve sehlen. Seydayê min nêste tiştî sewal kira. Melê kerem kam. Seydayê min va ez îro li vira rojî esmanî say temam. Belê. Me sora xwe Manîsa xwar. Erê. Bû sibe acîl îşê min derket min lê xist ez hat Mêrdînê teyarê. Ez karim fitara xwe goriya ewra vekim. Erê ji tu herê ku dirê tê tê weke dera got tu lêyî bê tu li kujan bajarî. Li wê dê got roj çû ava tê fitara xwe li gorî wê bikê. Dera got tileyî. Yanî tu hatî Mêrdînê. Tu hatî Mêrdînê tê weke Mêrdînê tê bikê. Tamam Seydayê min min pir min digwalazê rake sewal bikim. Ser çavar an tu ji ku deyî? Ez ji Mardînê ye ez ana li Manîsayê Seydayê min. Baş e baş e ser çavar ehlen û sehlen. Xwedê bi çavê te re bi Seydayê min. Baş e baş e. Hûn çi jî li va dikin? Ez jî ji Mêrdînê Kerboranê Xelîla me. Wa ser çava Seydayê min. Belê. Ser çavê Wele ez ez Asma Fidan tesîsî dişixulim. Ha baş e. Erê Seydayê min. Erê erê baş e heval. Ta taqîb kirme newno? Ez taqîb kirim. Awa taqîb kirim. Baş e taqîbatên min bike. Belê. Belê baş e. Pirsine te dî hene? Wala Seydayê min hebû nayê bîra min yaw. Ha belê. Ê ka ez ê pirsekê ji te kim. Kerem ki Seydayê min. Mana taxût çi ye taxût? Taqût. Taxût. Taxût. Te bihîstî heta niha te bihîstibû ev kelîme te bihîstiye. Min heta niha nebihîstî Seydayê min baweriya te hebe ba ez bir dibihîsim. Te Quran xwendiye Quran. Amentu billah. Te Quran xwendiye newno? He. Ha ê di Quranê de gelek cara derbas dibe yanî te xwendiye lê heyata jê nîna. Yanî te hatiye ser wê kelîmê dibê Wemen yekfur bittaxûtî we yumin billahî feqed istemseke bil'urwetil wusqa ev ayet te xwendiye yanî te xwendiye lê heyata jê nîna. Êdî taxût di Quranê de gelek cara derbas dibe mana wê çi ye heqe ku em nas bikin. Lewra Rebbê alemê dibêje dibê taxûta red bikin dibê taxûta înkar bikin. Yaw gelo ev taxût çi ye ku em înkar bikin? Ev taxût çi ye ku em red bikin? Heqe ku em nas bikin. Ewil nas bike wî dê red bike û înkar bike. Ev çi ye? Taxût ew ê ku di kufrê de heddê xwe aşirî çû hed derbas kiriye. Yanî taxût kî ye? Ew kesê ku li ser erda Allah Teala qanûna wî, anayasa wî, Quranê qebûl neke, zidî vê qanûnê, zidî vê anayasayê, qanûn û nîzameke din çêke, anayasakê çêke û berê însane bide wê qanûn û nîzam û sîstemê û însane li gorî wê qanûn û nîzamê sewq û îdare û yonetimê bike, jê re tê gotin taxût. Yanî ji heddê xwe derbas kiriye. Yanî ew ê ku dawa îlahtiyê dike. Îlah çi bû? Ew ê ku dibe îtaatê ji min re bikin. Îlah ew ê ku qanûna çêdike. Îlah ew ê ku emr û fermana dike. Yanî ev îlahtî heqê Allah Teala tenê ya. Kî zidî qanûna Xwedê, qanûnekê çêke jê de gotin taxût, divê ku em van taxûta red bikin, em înkar bikin. Fêmû? Xwedê ji te razî be Seydayê ma ye melimî. Tava. Ji te re jî û ji hevalê te re jî. Hevalê te ew jî birayê te ye yan? Hevalê hev in. Ser çava hûn dişibê ne hev. Hûn dişibê ne hev maşallah. Barekallah. Eyvallah Xwedê ji te razî be Seydayê min. Ê baş e ser çavê min re hatin. Ehlen we sehlen. Tiştekî dî, tiştekî dibêjin. Na Seydayê min xwe baş xan te be emanetî Xwedê. Baş e ser çavê min re oxir be ehlen we sehlen. Xwedê ji we razî be. Belê. Yek dibe ez jî du salî bûm diya min dev ji min berda ma gunhê wê çi ye? Ya û dê û bav heqê zarokê xwe pêk neynin zulmê û neheqiyê li wan bikin ew gunehkar dibin. Yanî guneha. Deyîdî ev zaro nikare bê wela dê û bavê min bi zarokatî ez xwedî nekirima ez avêtima na xwe heqê wastû min de nîne nikarim wilo bêjin. Ew dê û bav yek deqe ji zarokê xwe li cem xwe nehiştibê. Zarok hate dinyayê û hê wê dayikê tilopek şîr jî nedabiyê de û qetek cil jî lê nekiribê û hema wilo avêtibê çolekê wî dê û bavî lê xwedî nekiribê tamam ev ya guneh e. Dê û bav bi vê gunehkar dibin lê heqê wî zarokî ew zaro nikaribê wela naxwe ti heqê dê û bavê mistû min de nîne ma tiştek ji min re nekirine ma çi ji min re kirine naxwe ez xatirê wan nagirim ez qîmetê wan nagirim heqê wan stû min de nemaye ew nikarê wilo bêjê. Dîsa heq stû de heye mecbûr e ji dê û bavê xwe re qenc bê. Heqê dê û bava stû de heye. Belê insanekî gotibê em ê heywanekê bigirênin. Ji bo tiştekî mesela çi dibe bila bibe peyre karin goştê wê bixwin. Heval karê bixwî çawa? Ê got bixwazê werê weşanê bila werê kerem kê. Tamam. Ney temaşevan em ê ayetê xwe dewam bikin. Kanî ew ayet? Belê. Em ê ayeta berdewam bikin. Gelê temaşevan bila xêra we bê. Parve bikin. Belê. Dîsa Rabbê Alemê di sûretê Beqere ayeta 28 da dibê keyfe tekfurûne billahî ev hûn çawa hûn dibine kafirê bi Allah Teala hûn çawa Allah Teala înkar dikin we kuntum emwaten û hûn e mirî bûn di zikê diya xwe de di pişta bavê xwe de tilopek ava mirî bûn fe ehyakum Allah Teala hûn sax kirin sima piştre yumîtukum yê we bimirênê û sima yuhyikum yê we dîsa sax bikê û sima îleyh turciun piştre hûn ê lê vegerin. Yaw ev Allahê ku hal û kiriya çawa hûn hê jî wî înkar dikin? Çawa hûn wî red dikin û hûn dibine kafirê bi Allah Teala, hûn kîtaba wî qebûl nakin, hûn pêxemberê wî qebûl nakin. Yanî înkarkirina yek ayeta Allah Teala, înkarkirina yek kîtaba wî, înkarkirina yek pêxemberê wî weke înkarkirina Allah Teala ye. Mesela cana dibêjin dibê ha niha hevalek dipirsê pirsî got ma filah jî wê çine cenetê an na. Belê kafir Tu wekî naçine cenetê. Kafir naçine cenetê. Cê kafira cehennemê. Ê dibêne baweriya wa jî bi Allah heye. Nexêr, baweriya filaha bi Allah Teala nîne. Baweriya Yehûdiya bi Allah Teala nîne. Çawa yanî? Bawerîke çilo bi Allah Teala tênin? Tamam hebûna Allah Teala qebûl dikin. Dibê heye, ne got bê nîne. Lê belê gotinê wî Allah Teala qebûl nakin. Ew Allah Teala dibê Îsa pêxemberê min e, dibê tamam. Ew Allah Teala dibê Mûsa jî pêxemberê min e, dibê na. Ew Allah Teala dibê Muhammed pêxemberê min e hê qebûl nakin. Muhammed pêxember qebûl nakin. Qur'anê kîtab qebûl nakin. Ê înkarkirina yek pêxemberê Allah Teala wetê gotî yek pêxemberê Xwedê Allah Teala gotiye Muhammed pêxemberê min e. Dibê na wala Muhammed ne pêxember e. Ê ava naxwe te îman bi Allah Teala nanî. Heger îmana te bi Allah hebana tê gotina wî tê qebûl kiribana. Mesela ê me Musliman em baweriyê bi hemû pêxembera bi hemû kîtaba. Tiştan ku ji Muhammed re hatiye şandin û yê beriya Muhammed, Tewrat, Încîl, Zebûr, baweriya me bi hemû wa heye. Ê baweriya bi Allah, baweriya fila bi vê kîtaba Xwedê nîne. Vî kelamê Xwedê, vê gotina Xwedê înkar dikin. Muslimanekî ku bê ez musliman im, baweriya me bi Quranê heye, ez hemû ayetê Quranê qebûl dikim, lê hema ha herfeke tenê, ayeteke tenê ji Quranê, herfeke tenê înkar bike dîsa dibê kafir. Mece Quranê hemîkê qebûl dike ha. Dibê ez vê Quranê qebûl dikim lê hema ha herfeke tenê, kelîmeke tenê, ayeteke tenê jî ji Quranê qebûl neke, bê wela ez vê qebûl nakim li xweşiya min nayê, ev ne heq e, yek herfe tenê ji Quranê înkar bike dîsa ew dibê kafir, îmana wî bi Xwedê çênabê. Baweriya muşrikan jî bi Allah Teala heye. Lê belê şirîka ji Allah re çêdikin. Erê filan jî çi dikin? Dibe Îsa kurê Xuda ye. Ew jî şirîka ji Allah Teala re çêdikin. Erê. Allah Teala navê 25 pêxemberê tenê di Quranê de ji me re gotiye. Yanî pêxemberê Allah Teala bi hezaran e, bi sedhezaran ye lê navê hemû heyat û jiyana hemû qisseta hemû Xwe Teala ji me re negotiye. Navê 25 e tenê di Quranê de ji me re gotiye. Weke Adem, Şîs, Nûh, Hûd, Salih, Îbrahîm, Îsmaîl, Îshaq, Yaqûb, Yûsif, Zekeriya, Yehya, Şueyb, Mûsa, Harûn, Suleyman, Dawid, Îsa, Mûsa, Muhammed aleyhîssalatu wesselam. Evana 25 hebê ku Allah Teala navê wa di Quranê de ji me re gotina, divê ku em va her 25 a digel navê wan em bawer bikin. Ku yek Pêxemberê ku navê wî Allah Teala ji me re gotibe, mesela Şueyb. Xwe Teala gotiye pêxemberekî min heye bi navê Şueyb. Ku ez red bikim, ez înkar bikim, ez bê na wela pêxemberekî Allah Teala bi navê Şueyb tune bû. Gava ez red bikim ez dibime kafir. Ew însanê wilo dibe kafir. Ya Allah Teala gotiye pêxemberê min bi navê Şueyb heye, ew dibê na wela ez qebûl nakim. Ya va te gotina Xwedê te red kir, te înkar kir, tu bûyî kafir. Tu naçê cenetê. Hemû pêxembera qebûl dike Şueyb tenê dibe ez qebûl nakim. Yan Xwe Teala gotiye pêxemberekî min heye bi navê Hûd, yek heye bi navê Lût, yek heye bi navê Îshaq. Bêna wan ez ez va qebûl nakim. Dîsa dibê çi? Dibê kafir. Dibê ku em ferq û cudatiyê nekin navbera yekî ji wan de. Rast e hevalekî bi erebî hevalê Hemza nivîsandiye zaf xweş nivîsandiye gotiye mu'zamun nas la yuridun el heqîqeta hum feqet yuridu yuekkid enne ma yu'minune huwel heqîqa heqîqetê naxwazin nas bikin zafê însana ji riya heqîqetê derketina naxwazin rastiyê nas bikin Heqîqet jî çi ya? El hequ min Rabbîkum. Heqî ya ku ji cem Rabbê we hatiye. Ev kîtaba ku ji cem Allah Teala hatiye heq a. Naxwazin vê heqîqetê nas bikin. Ve maza ba'del heqî illa zalal. Piştî heqîqetê re ji dalaletê, ji rêşaşîtiyê, ji pûçîtiyê pê ve ma çi dî heye? Ti tiştî dî nîne. Tişta ku ne ji cem Allah Teala bê hemû batil a. Dixwazin Her kes baweriya xwe heq qebûl bike. Yanî bê kê bawerî bi çi aniye dibê baweriya min heq a. Lê belê yek ji va jî ne heq a. Ya ku Allah Teala şiyandî ew heq a, tişta ji xeyrî Allah Teala hemû dalalet a, hemû rêşaşîtî ye, hemû kufr a. Ya melê. Alo. Belê kerem kin. Kadı çawa ise. Baş in canım Sami. Hûn de ka rabe ser xwe. Xwe weke insana rabe ser xwe û xeber da. Rabe ser xwe. Rabe ser xwe. Rabe ser xwe. Awlo te xwe gêr kiriye ma. Derdê xwe bêje seyda. Ew rabe ser xwe û xeber de te hatî kerem ke derdê xwe bêje be selamu aleykum aleykum selam. Te rabe ser xwe. Merhaba seydayê me. Merhaba ser çavana. Ya go medina go hûn hatine weşana zindî we bi camêrekî li we xeber da gêrkirî. Aha li xwe gêr nekin he ez jî xwe gêr bikim. Xweş e. Na yaw rabine. Yaw rabe ser xwe hewlo rabin. Ha. İnterneta we zeyîf a. İnternet zeyîf. Mezin hên nizanin ev nesla niha ha niha bavê wa ev xortê niha ê weke wa bavê wa werê hindir û ha wilo wê wilo gêrkirî bin ji ber bavê xwe be narabin. Nabe ya va mezinekî me hatiye bavê me hatiye apê me hatiye birakî me mezin hatiye hindir û ya ha ê wilo dirêjkirî bin. Bavê wa tê lingê wa dirêjkiriya û bav ser wan re diqevêjê, qebza xwe tavêjê. Ya û nabê bavê me hatiye ka me ningê xwe baskê xwe bi dirêj kin. Tên qemerayê dişêne, em qebûl dikin, em bê kerem kin werin, a wilo gêrkirîne, paldayîne û xeber didin. Ya û hinekî hurmetekê bikin. Erê. Em nesla niha yanî. Edeb û terbiye bi wan re nîne. Ha li ber televîzyonê û sîporê û maç û futbol û taxim û muzîk û dizî filîmî a wilo însanetî nedîtine. Ji bavê xwe re gotin motinê nexweş dibêjin. Yanî zehfê wa. Belê. Dîsa Rabbê alemê di ayeteke de dibêje Suretê Duxan ayet 38 Dibê we ma xeleqne semawatî wel arza we ma beynehuma laibîn Dibê me erd û asîman û tiştên navbera wa de me çê nekiriye ku wilo ji bo leyîstokê. Wilo tiştekî pûç û beredayî weke leyîstoka zaroka. Tê zarok ji xwe re sibê heta êvarî dileyîzin, xanîka çê dikin, nizam çi çê dikin, tiştik û miştika çê dikin, leyîstok. Got êdî dibê êvar wa leyîstokê xwe, xanîkê xwe xira dikin û têne mala xwe. Serê sibê dîsa diçin. Leyîstok. Me erd û asîman me ne ji bo leyîstokê me çê kiriya. Belê kerem kir pirsê xwe binivîsên. Aleyküm selam. Yaw divê beriya azan hê nehatê xwendin mam hûn sineta karê bikê an ne yaw sinet her wextî dibin. Lê sinetê beriya li mêjê mesela beriya li mêja nîvro hinek sinet hene dibê sinetê ratîba. Ew heta li mêja nîvro newê wextê nîvro newê tu nikarê wa sinetê ratîbê beriya nîvro bikê. Mesela beriya esrê hinek sinetê ratîbe hene. Heta ew esr newê tu wa sineta nikarê bikê. Însanekî rehmet kiribê min warê ser mezel min ho dibînê an na? Na min ho nabînê. Lê gava tu silafê lê bikê tu dua jê re bikê yanî hez dikê. Ser xêrê bê dibê min di xewnê de masiyê Yûnis dîtiya derdiket û zikrê Allah Teala dikir. Ser xêrê bê înşallah xweş e lê mana xewna ez nizanim. Belê. Tamam. Dîsa ayeteke pîroz ji Qur'ana pî suretê Mulk ayeta 34 a. Dibê Ellezî xeleqe seb'a semawatin tîbaq. Ew Allahê ku heft tebeqe asîman xuliqandine. Ma tere fî xelqir Rehmanî min tefawut. Di çêkirina Allah Teala de newekhevî tu nabînê, bêeyarîtî. Got tiştekî ne di eyara xwe de bê, ne di cihê xwe de bê, kêmanî, nuqsanî tu tê de nabînî. Yanî bê Allah Teala çi çêkiribê, kêmanî, nuqsanî, newekhevî, bêeyarîtî tê de tune ya. Aha. Ferci'il basara hel tera min futur. Ka mêzêne çavê xwe bigerêne, ma tê de asîmanê de hine qelş, terk, Qelişandinê tê bibînê an na, tu nikarê bibînê. Summa rci'il basara kerretênî, cara di dua dîze çavê xwe lê bigirêna, lê mêzêne ka bî ma tê qelş û terk û kêmayiya tê tê de bînê an na. Yenqelib îleykel basru xasiyen we huwe hesîr, tê mêzêne ku çavê te bi rezîl û bi riswayî li te vegeriyaya. Ya zilamê ku her tim zulmê li jîna xwe bike, zulm û neheqiyê û teedayê lê bike, heq û hiqûqê wê pêk neyênê, yanî her tim lêxistin û zulm û îşkence lê bike, pîrek kanê dawa berdana xwe bike. Tu guneh tê de nîne bila xwe jê bidê berdan. Heval dibêje dibê perê min a bi deyn li cem xelkê na ma zikata wan dibê ku ez bidim an na belê tu mecbûrî zikata wan derxî. Îdî yan niha derxa yan roja ku perê te hatine destê te de tê derxî. Belê gelê temaşevana. Ya wana yek dibê li ser ersa me hineka camî çêkiriye û ne bi dilê me ye. Ma çawa ya em nikarin bi zorê erdê yekî ji yekî bistên wan bê em ê camiyê tê de çêkin. Nexêr. Ha divê ku tu heqê wî bidî de. Gava ne bi riza wî bê tu erda wî jê bistênî axa wî jê bistênî divê ez ê camiyê tê de çêbikim guneh e yanî. Avan dibêje behsa Filîstîniyê bike, Filîstînî çima tu behsa Filîstînê nekî? Ya ana tawan ser çavan me behs bikin. Lê bi vê behskirina me îsafî nabe. Çare vê çi ye? Ji bo ku zulm ne li wê dê tenê bê çawa zulm li wê dê heye li Rojhilata Navîn dewletê Rojhilata Navîn di nav welatê ku dibê em misliman in dewlet ne îslamî ne lê li welatê Rojhilatê Navîn li welatê misliman li hemû devera zulm heye ne li wê dê tenê çareseriya vê zulmê jî çi ye ku zulm deqene ne wê kirin Divê ku qanûna Allah Teala bibe hakim. Gava qanûna Allah Teala ne hakim bê û van dewletê Rojhilata Navîn gava Quranê ji xwe re nekine anayasa, heta ku vê Quranê nekine anayasa ji xwe re û heta ku qanûnê beşerî yê Ewropayê layîqliqa wan, demokrasiya wan, komûnîzma wan, sosyalîzmiya wan navêjin, ji binê zulmê xilas nabin û ev dewletê Rojhilata Navîn goya Dibê em Misliman in ku dira wa Îslam e? Nexêr. Hemû di binê NATOyê de ne. Hemû di binê Birleşmiş Milletler de ne. Hemû di binê Avrupa Birligi de ne û qanûnê Avrupayê anîne nav xwe. Ji NATOyê re xizmetê dikin. Ê îdî wê çilo çêbê? Dewletê Misliman e. Got dibê em Misliman in. Divê ku layîqliqê û demokrasî û komunîzmî û sosyalîzmiyê ji nav xwe bavêjin. Qanûna Allah Teala bikine hekem, bikine anayasa û ji binê NATOyê derkevin kafira ji xwe re nekine serok û mezin. Te fêm kir Rebbê alemê di vê Quranê dibêje çi? Dibê la tetexizul yehuda wen nesara ewliyaa. Dibê Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine serok û mezin û pêşîvan. Ê vaye dewletê Rojhilata Navîn hemû bi yek carê Yehûdî û filah ji xwe re kirine serok û mezin. A di binê emrê wan de ne, di binê fermana wan de ne, di binê natoa wan de ne. Heta ku ji binê natoa wan dernekevin, ha em li vê dê behs bikin çi em behs nekin çi ya. Ti çareserî wilo çênabe. Bi behskirina min û te çênabe. Divê ku em ewil Qanûna Allah Teala bikine hakim û em alimê Îslamê her tim ji serok û mezinê dewleta re ayetên Allah Teala li nav çavê wan bixin, di huzûra wan de bêjin û qanûnê beşerî layîqliqê û demokrasiyê protesto bikin û boykot bikin û qanûna Allah Teala hakimiyet, yönetim bikine destê Allah de ji serok û mezinan re wilo bêjin û bê ji binê NATOa Amerîka û Îsraîlê derkevin. A gava alima wilo ji serok û mezina re got û serok û mezina jî ji binê NATO derketin, a hingî wê zulm ji Rojhilata Navîn wê derkevê. Lê heta ku halo bê wê halo bê. Fêm bû? Belê gelê temaşevana dîsa ji suretê Nehl ayeta 79 Dibê elem yeraw îla teyrî ma ji xwe re li wa teyra namêzên musexeratin fî cewwi semayî di wê valayiya ezmana de diçin û tên, difirin, pirtê xwe vedikin û digirin. Ma yumsikuhunne illallah Ji Allah Teala pê be kes wa li hewa, li ezmana nadê sekinandin. A inne fî zalike le ayatin li qewmin yu'minun Qewmekî ku ehlê îmanê bê, îman û baweriyê bênin, yê ji va re gelek îbret û ders ji xwe re jê bigirin. Ve huvellezî meddel erza Ewê ku erd raxistiya. Ve ceale fîha rewasiya û çiya tê de çikandina. Ve enharan û çem tê de herikandina. Ve min kulli semeratî ji her texlîtê fêkiya ceale fîha zewceynî cotecot tê de çêkiriya. Isneynî Yuğşi leylen nehar Şevê bi ser bi ro de perde dike. Meze şev weke perdeyekê bi ser royê de tê. Înne fî zalike le ayatin li qewmin yetefekkerûn Qewmekî ku ji xwe re tefekkur bike zehf tê de ders û îbret hene. Belê. Rabbê alemê dîsa dibê we keayyin min dabbetin Gelek tiştê ku li ser wê erdê digerin, însan, heywan, cin, welhasil tiştên li ser wê erdê ku digerin, la tehmîlu rizquha, la tehmîlu rizqa, ew nikarin rizqê xwe hilgirin, Allahu yerziquha, Allah Teala rizq didê wan. We iyyakum û rizq didê we jî û didê wa jî. We huwe semî'ul elîm, ew Xwe Teala hemû tiştî dibihîzê û hemû tiştî dizanê. Yanî dabet tiştê ku li ser wê erdê digerin, dilebitin yan tişta birih. Îdî teyrik bin, kurmik bin, kêzik bin, însan bin, cin bin yanî heywanat hemû tişt Xwe Teala rizqê wana didê wan. Belê kerem kin. Gelê temaşevana gundê Xelîla azan hate xwendin ji xwe re guhdarî kin. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe Gelê temaşevana me weşana xwe bi dawî bikin. Azan jî hate xwendin azana eşyayê. Me di xêr û xweşiyê de. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allahümme Gel temaşe bana min vê pirpisîkê dibînin. Mezina Rabbê alemê çêkiriye ha. Mezin çawa difirê. Ev pilpisîka ha. Ê ka kê çêkiriye? Ev pirtê ha. Bila dünya alem werê. Ka kanê pirtekê halo çêkê. Mezina. Mezin hûn dibînin. Maşallah. Ev esera Rabbê alemê ye. Ev ayetek ji ayet mezin e çawa digerê. Hûn dibînin. Maşallah, maşallah, maşallah. Ketiye ser pişta xwe. Hûn dibînin çi teyare ye. Êdî ateîst vê bawer nakin, dibê ji ber xwe ve çêbûa. Lê ev telefona destê wan de dibê hostayê vê telefonê heye. Lê nabêjin wala ev pisîk jî mezin hûn dibînin çawa pirtê xwe di saniyê de belkî bi hezar cara lê dixê. Mezin mezin Rabbê alemê çawa. Belekê temaşevan em ê hene camiyê.